برکودانی جا لبرلین پایتخت آلمانیا برلین جی بروجانه جبو ویمشا لبرلین کردستانی لآلمانیا ده پیشنگیا سازی و دزگین خود خواه مدد کن کول دجی قدخیا پکی که بمشن برلین اف مش سبهیه اف قدخیا لسر پکی که 26 مجدار 1993 و دولت آلمان دانیه سرچالکین پارتیا کارکرین کردستان پکی که کردستانی جبو ویمشا سبهیه گلو آمادانه روشا داوی چیه امی هف سروکا که جدکی بپرسن هوال زبیده زمرد روش باشواره روش باش هوال زبیده گلک سپاس کم و دم خواهش مرافقتان دخوازن جبو مسا مشا صبحه آنها خبات و آمادهی ده چرا شدنه صبحه و کردستانی چقاس کردستانی لوی در بگیجن هف و چه پیامی بده اجي سلاو ريز كسك لما قدرت كنت شوبينن بحرمات سلاو ريز دبيجم tabii ki yani جبو مشا سالفجرا ام بيجن سي امين yani سي سال قديا بريارا سي سالكي بريارا ام بيجن قد خاكرنا PKK de Almanya'da bacarı Almanya'da hatı bu girtin de hazaru o notusiyada ama si sale aslında ev biriyar ve embevecin ki ayba demokrasiya Almanya yani tuvelati ki embevecin bahsa demokrasi bike mafi mrovaya bike ne mümküne ki jibu tekoşina gela jibune ki gelek jibu mafin xo jibu çanda xo jibu zmanin xo tekoşini ki dede o bu salaya dede lehemberin tebayın tünde destilatlara dedin mafiki ava demdirej heji ne rakirin ev kadeha kirin si saleki ev organize ev meş ev miting da Avrupa'da Almanya'da tenkirini elbette ki ev kadeha ser navin PKK embebecin ki hatiye sendin ama ev kadeha jibu civaka kur jibu civakin bindez jibu civaki embebecin ki jibu mafin xo jibu demokrasiya cihane velata karu xebat dikin lehemberi wan bi tevayê asna hatiye girtinê wisa bê dîtin wisa bê fêm kirin li ser viya jî tenê em bêjin piskirêka PKK tenê gere nebe li welatên Kurdistaniyên li Avrupayê o dostên Kurdan jî Kurdistaniya jî îro lehemberên bê qedexê tekoşîn dikin sadece Kurd tenê nakin yani perçekî Kurdistanê tenê tekoşîna lehemberên li Almanyayê biryarek hatiye dayînê tekoşînê tenê nakin lehemberên biya em bêjin ev organizeyên tênkirinin meşên tênkirine aslında dostên me gele Almanyayê di wî warê hanî de ew jî di navê danin ew jî bi hêcanekî mezin kelecanekî mezin ji winekî ev qedexe biryar bê rakirinê di Almanya'da çünkü gele Alman jî dibêjin ayba şerma mezinekî em bêjin ji bo demokrasiya welatekî hêjî sî sale ev qedexe nayê rakirin ev qedexe berdewam dike em o li ser viya jî kar û xebatê xwe didin meşandinê kar û xebatên meşin mîtingin ama îsal me li Avrupayê bi giştî ciyek em têda rêxistînin wek rêveberiya KCDK li her derê gerekî ji bo qedexekirina PKK li ber konsolosluxên Almanyayê welatên em bêjin têda henin welatên têda tinin ise ciyek bên diyarkirin li wê derê meş û mîtingê xwe bi kar bînin mesele êdî gere ji Almanya piskirêka civaka Almanya tenê ne gelê Almanya tenê ne Kurdistanê Almanya tenê ne Kurdistanê li dervay Almanyayê jî di welatên Avrupayê de jiyan dikin û her çal perçî Kurdistanê jî em bibêjin ev qedexe kirina li ser PKK li hemberî PKK tundiyak hêja tê meşandin gerekê tekoşîna wî bê dayînê berxwedaniya wî bê dayînê ki gel bibêje ki em qebûl nakin li ser viya jî welatên Avrupayên dinê jî me gotiye dosya amade bikin ji bo em bêjin qedexe bê rakirinê nava rokekî hatiye avakirin ew ê hem muhatabara van dosya bidin hem jî mîting û meşê xwe bi kar bînin li ser viya jî ev elbette ki em wek saziyên rêxistinekirî kar û xebatê viya dikin ama tabii em tenê na civak jî xwe berpirsiyar bibîne berpirsiyariyê bigire inisiyatif bigire çünkü her kesê îro dixwaze yani tev bigere here welatê xwe here axa xwe
ama te qedexe kirin yani بله li hemberî vê qedexe tekoşîn eger ne dayîne ew ê berdewam bike هباز بيدا gelek بسالانه talibatê mezin jî tên بله çêkirin. وكي ويجي قوت بسالانه اف تشالاكي تنكرن لديجي في قدخي وقدخي عندن ين لسر تشالاكي كردان جي اف سقايا كو ايصال افا بويا سقايا ك ب اواي الي ارني ت كوشن ازاديا كرد و ازاديا ربر اجالان و دفي وارد باندورك دبكو باندورك ارني بك لسر بريارا المانيا دبكو راك قالو كرد و دوسين وان دفي وارد دكارن چخاصي في بانگا خو da xwaza xwe bidim bihîstin. Elbette ki bandora wî heye çünkü îro wek yani meriv mînak de dihê cotmen me da ji bo hemla azadiya rêber apo piskirêka çareserkirina piskirêka Kurd hat destpêkirin ki dît ki hat dîtine bandor çiqas bandora enî bandora em vê jin paradigma rêber apo felsefa rêber apo çawa li ser gelên biyanî gelên em vê jin dosta hatiye kirinê gelin Kurd dervay Kurd yani gelin îro bi paradigma rêber apo xwendine bawerî peyaniye vê tekoşînê bawerî peyaniye hat dîtinê ki ev dî vê tekoşîn bi Kurda tenê sînor nemaye yani tekoşîna qedexekirinê û tekoşîna tecrid û şikandinê azadiya rêber apo û çareserkirina piskirêka Kurd bi heva girê dide yani rêber apo kirine merkeza çareseriya piskirêka Kurd û rûcilatan havîn rêber apo ji bo qedexeyek li PKK li hemberên PKK û hemberên dostên Kurda li Almanyayê biryarên 3 sal berê hatiye dayîne bi heva girê didin ev ya kompoyeke li hemberê rêber apoye tecrît de çiqas çe giran dike ev biryarên em bêjin ki tundiya li hemberê PKK û qedexekirin li ser vî esasê jî bandorekî mezin heye yani mehkî zêdetir em bêjin pratikê da em dibînin dost ciwanê Almana çawa ji bo kar û xebatên ev qedexe hemberên qedexekirinê meşên tên organîzekirin çawa dikin ji sloganê wan bigire heta em bêjin ji estetîka meşê bigire heta wêneyek derkevin li ser vîya gelek hûrbûnekî heye yani di dosta da di ciwana da internasyonalîsta da yani di Parîsê de jî hat dîtinê konferansa ciwanên cîhanê hatin wê derê bi heyecanekî bi çi rengî bi çi awayê yani felsefe paradigma rêber apo piskirêka Kurd ciwana civakê daniyan ziman li ser vî esasê jî asıl lingên civaka me Kurdistanê gerekê beşdarîvan meşa bibe însiyatîfê bi kar bîne însiyatîfê bigire hem ji bo azadiya rêber apo hem hamlek destpêkirî hem jî sibê meşak li Berlînê saet 11 da em ê kom bibin li Avrupayê bi giştî li hemberên qedexe ew Kurdistanî derkevin kolana ev qedexe asna bi tekoşîna gela bi tekoşîna dosta hatiye vala derxistin tu watayekî jê ra nemaye ama ev ya bi fermî bi devên dewleta gerekî bê rakirin yoksa di pratikê de di jiyanê de asla tu watayekî ji vê qedexê re nemaye bi tekoşîna gel bi tekoşîna gela jina ciwana sibê asıl em jin jinên Kurd ciwanên Kurd dostên xwe li kîja welatên Avrupayê dibe birabe cîhanê da em ciyê xwe di nava wan meşa da bigirin qedexê dibêjin nas nekin dixwazim ji bo mijareke din jî nirxandina we bipirsim sibihê di heman demê de hejdê mijara dîsa li Bakurê Kurdistanê meşa mezin ber bi gemlikê ve heye ji bo azadiya rêberê apo hûn bixwe jî bi salan li Bakurê Kurdistan Tirkiyeyê we xebat meşand hûn bixwe jî beşdarî meşê berê bûn ji bo sibihê nirxandina we çi ye wê çi peyam derkeve girînge yani em Bakurê Kurdistanê jî dişopînin bi heva girêdayê ji hev cudatirinin e Bakurê Kurdistanê sibê em li diasporayê da wek xebatkarên vê rêxistinê vê tekoşînekî di sürgûnê da ciyê xwe girtine û wek kelimeyê 30 sale 40 sale li vir ye em ê sibê moral bigirin ji başûrê li Bakurê Kurdistanê ji bo meşa gemlikê meşa azadiya rêber apo pêwîstiya herî mezin Bakurê Kurdistanê li ser piya be ev tecrid Bakur rane ve ew bi zehmetî bê şikandin elbette ki lingê Avrupayê girînge lingê Avrupayê li ser vî esasî girînge muhatapla Avrupayênin biryara tecridê li Avrupayê hatiye girtinê ama tecrid û şikandin jî lingê Bakur gelek girînge Bakur sibê ev meşa dest pê dike bi sala
لوی دری ام جی مکار و خواتی خو کریه گلین کردستان گلین باکور هر چهار پرچه ریبری خوا گریدایه اساسی آزادی ریبر آپو اساس لگرن لسر وی آواجی از ببیر و باورم سبه کسی وید مالا دا نمینه لباکور بریاری هاتیه ده چختا دا او بمشن هرن گملیه گلمه کس گره دمالی دا نمینه herkes ciye xudwê meşêda hem lingê Avrupayê hem jî bakur em li ser vî esasê moral bidin hev hêz bidin hev berxudana xwe ji binekî bînin asta herî bilind ew dîwarên İmralî bê helweşandin li her du mila jî sibê gerekî kes mala xwe da nemîne divan meşa da ciyê xwe bigire em serkeftinê ji bakur ra ji gelê bakur ra jî dixwazim gelên bakur gavak astengiya, zahmetiya, hatiye xitmandina, hatiye çekirini her dem ketiye devre peşiye ve xitmandini vekiriye her dem der ketiye ev diroka kırıca destilatlara xwastiya jibo me binüfsine wan binuvacı kiriye rupeli diroki nuda vekirine sibe em bawerin hem li Avrupa'yı hem jî li Bakur gelin Kurd û Kurdistanê bi dosya xwe ew dîrokê ki nû binivîsînin dîrokê ki bi berxwedêr dîrokê ji bo azadiya rêber apû باش gerek spas kim vaz beyde Zümrüt hevserokaki ceydeki den baş were xebat xweş